Piştî sê salan ji avakirina Zaningeha Rojava, konferansa yekemîn ya Zaningehê Bakur û Rojhelatî Sûriyê li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Şagirtên Zaningeha Kobanî û Efrînê jî di konferansê de beşdar bûn. Û li gorî komîteya amadekar armanca wan ji lidarxistina konferansê ew e ku karê zaningehan binirxînin. Di van her du rojên konferansê de em ê hewl bidin her zanîngehekê rewşa xwe bi awayekî berfireh û zelal şîrove bike. Ji bo ku em bikaribin dawiyê de di encamekî yekane yekgirtî ji her sî zanîngeha em bikaribin jê derkevin bibe nimûneyek ji zanîngehê ê Bakurê Sûriye bi tevahî li gorî vê rêvebernameyê bê meşandin. Tevî gotan û hatudan pêdan bi Zaningeha Rojava ji alî welatên cîhanî ve nehatiye kirin, lê hejmara şagirtan sal bi sal zêdetir dibe ku nêzî 400 şagirtî li Zaningeha Qamişlo bi tenê dixwînin. Azad Mîrza şagirtek di Kolêca Çandiniyê de ye dibêje ku yek ji kêmasiyên zaningehê kêmbûna alavan e. Di warê mexbarî de, di warê mexabera û alavê zanistî de kêmasî hene. Lê em yanî niha nema weke berê em. Yanî sala çû kêmasî hebûn. Niha dikarê bêje nîvê ya kêmasiya çareser bûne. Lê dîsa jî kêmasî hene û em bawer in ew kêmasî wê nemênin di deh salê pêş de. Zaningeha Rojava di sala 2016 de li bajarê Qamişlo hatiye vekirin û ji pênc kolêcan û 17 beşan pêk tê. Her wiha beşek li Kobanî û Efrînê hatiye vekirin. Di sala dawî de Kolêca Jinolojiya ku hemû mamoste û şagirtên wê tenê jin in hate vekirin. Lava Esad, Kurdistan 24, Qamişlo.